Heştemîn Festîvala Şanoya Bajarê Amedê ku di bîstê Cotmehê de dest pê kir de dê 18 leyîstikên şanoyê bên nîşandan, atolyeyekê û du semîner bên lidarxistin. Bêje, bêje ez heyrana çavê te, bêje ez nawestim. Ew her tiştê min bû. Ew dostê min bû. Rêvebirên festîvalê balê dikişîne ku huner û şano awaz û hêstên vegotina tişte û loma jî di xwe de hêviyên girîng dihevînin. Li hember talankirina her tiştê, talankirina xwezayê, talankirina çandê ya zimanê ya li ser bedena jinê ya li ser li hemberê azadiya jinê çi hebe vegotina me heye, dirûşma me jî ev e û elbet di van festîvalan de jî Em perçe perçe bûyîne, yanî axa me perçe perçe ye lê di festîvalên wisayê de hêzekî hevparî derdikeve holê. Ji her perçeyên Kurdistanê berhemekî tê û em hevdîtinekê çêdikin. Ev jî ez bawer im him hêviya hunermenda jî bilind dike. Hêviya gel jî bilind dike. Şanogerên ku ji Herêma Kurdistanê beşdarî kiribûn jî balê kişandin girîngiya çalakiyên wiha û ragihandin ku hunera şano li Bakur her diçe di asta gerdûnî de xwe bi pêş dixe. Bi şêweyekî giştî em festîvala xweşhalî kirdim ke hunerekî resenî, ciwanî, bi pêzî em hunermenda gewranem bînî û em hunermenda gewranem nasî û aşnayê bû. Sevgiliyata erkek heye? Yok hala olur mu? Derev neke derev neke ji dil bêje ji min re. Ha? Rêvebirên festîvalê ragihandin ku di nav civaka Bakur û Diyarbekirê de heza huner û bi taybet jî şanoya Kurdî gelek zêde ye û festîval jî bi beşdariyeke girseyî bi rê ve diçe. Heştemîn Mîhrîcana Şanoyê ya bajêrê Amedê dê heta siyê mehê bi beşdariya şanoger û leyîstikên şanoyê yên li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê û Herêma Kurdistanê berdewam bike. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.